Kongraya Demokratik a gelan HDK komcivina xoya nehemin li Enqere di navbera 12-13 rebendanê 2019 da çêkir. Divê kongrê da Gulistan Kılıç Koçyiğit ji bo berdevkiya hevbeş cardin hate hilbijardin. Lê dêl berdevkê hevbeş yê Onur Hamzaoğlu ve Sedat Şenoğlu hate hilbijardin. Berdevkê hevbeşa HDK Gülistan Kılıç Koçyiğit dema pêkanîna kongrê di nirxîne dibêje kongra me di demeka awarte da tête çêkirin. Kongre HDK'yi nehemin aslında zamanı ki denk da te avakırine emvi kongre aslında dihazın hem gele Türkiye hem gele Kürdistan'e gelemeyi Kürt bla yekitiha daha Kürt bakın sağ demokrasiye Türkiye sağ aşeti Türkiye sağ yekbi tina demokrasi hevki beş bakının. Rexistin buna kongraya demokratik ya gelan ango HDK'yi li rexe Türkiye te çêkirin. Rexe Herêma Kurdan jî bi kongraya civaka demokratik DTK'yê tête rexistin kirin. Berdevkê hevbeş ênû Sedat Şenoğlu piştî ku hate hilbijardin di peyama xwe ya yekemîn da got HDK dibistaneke û em jî têda fêr dibin. Çok teşekkür ediyorum. Beni böyle bir زۆر سپاس دکم ku we ez ji bo vê erka bi rûmet hilbijartim. Hedekê dibistaneke kur û mezin e. Em li vê derê fêrkirinê berdewam dikin. Em ê li vê geleriya xwe ya nûjen pirtir xwedî derkevin û zêdetir jî pêşkevin. Hevserokên giştî Partiya Demokratik a gelan Pervin Buldan û Sezai Temelli jî beşdarî vê kongreyê bûn. Buldan û Temelli di aqaftina xwe ya kongrê da wiha gotin. Gelê me bi hewildanekî mezin di hilbijartinên HDP de rakişande serbenda sedî de. Li desthalatiya AKP destkeftinê HDP dixwaze tek bibe û ji bo xwe rakişe. Lê ji ber vê jî pêvajoya aştiyê xilas kirin. Fikrê ku me tîne ba hev û rexistinê dike fikra demokrasiyê ye, têkoşîna azadiyê ye. Ev rojî pêdiviya me bi demokrasî û aştiyê heye. Nehemin kongreye hedeki bi awayekî coş hate li darxistin. Lê di vê kongrê da coş û keser jî pêk vabûn. Ji ber ku gelek endam û rêveberên hedekê li Tirkiye hatine zindan kirin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.